Yadî pa seyda yanî sera vê sunnetê, vê xêrê, vê çiklêtê, vê nizanim zikirî erê ez dê çime cehenemê? Na walla. Bes tu dê heye tu dê ji hejî uqubê bî wextê tu muxalifa sunneta pêxemberî dikî aleyhî salatu vesselam. İmam Abdurrezzaq rehmeta Xwedê lê bî vedguhêzîtin ji Seîdê Kurê Museyyibî. Êk dît piştî spêdê du ruka çar ruka adet kirin yani du sunnet. Pêxemberî aleyhî salatu vesselam gotî piştî bangê spêdê mexsad sunnet du ruka sunnet biket xêra wê henda mezin e ila axirî hindî dünya hemî bi xêrtir e. Ewî rabû çar ruka kirin. Seîdî jî gotî Te muxalifa sunneta pêxemberî kir aleyhî salatu vesselam. Dua bike. Ma hîno kes heke sunnet tiştekî baş an xirab e. Sunnet tiştekî baş e lef me. Bes got evî got ev bike pêxemberî kir aleyhî salatu vesselam. Te zêde gavî kir. Got ha yani Xwedê Teala dê min ezab det sera nivêjekê? Got ne. Dê te ezab det sera bêemriya pêxemberî aleyhî salatu vesselam. Ne sera nivêj. Wa bersiveka gelek gelek ya hekîm e û ya bi hêz e li ser wan e dibêjin madê Xwedê Teala sera vî tiştî sera viyana pêxemberî sera filan tiştî dê min ezab det ne sera muxalifa wî dê şejê ezabê bî. Û li dumahiyê tu dizanî pêxember aleyhî selatu weselam vê rojê de mirî bû çi di roja mirina wî de tu vê keyfê bişinî bona wî dikey 12 Rebî'ul Ewwelê tekîd pêxember yê mirî aleyhî selatu weselam û nebûye. Ma ne tiştekî necane yê kirê de di roja mirina pêxemberê xwe de aleyhî selatu weselam mirov keyfê biket. Ma ne ev ev dijatiyek em digel xwe dikin. Ka çawa dijatiyek adiye heye ku pêxemberê aleyhî selatu weselam tu wê rojê de yê bi rojî bû çi nexwariye em rabin wê rojê de tişta bixwîn û bikeyne xêr. Ma ev delîlê tenê bi tenê bes nînin ku mirov tê bigihît wallahî ev tiştekî nedurist e. Wallahî ev şerîetê de çi esl û esas bo nîne. Ema ew cemaetê derkeftîn ev neşvîlay neşwîlay neşlayê dî Yani hin bêjin bira tu dibêjî dirist e tu bi keyfa xwe yî. Wê het bêjin ne dirist e wê bi keyfa xwe. Bes neavêjin yek û du behsê yek û du nekin. Çawa behs nekin bira? Xwe tu jî hûn kê behsê me dikî û tu yê davêjî me. Tiştekî ez bînim yê xelet. Ez bînim dîrkeftina sunneta Pêxemberî aleyhî salatu vesselam. Ma ez ê çawa xwe ser bêdeng kim? Û piştî hingî ka werin ma hîn va delîla nabînin êt em bêjîn û hîn delîlê xwe nabînin ku li ser meselê nahên. Boçî berdewam dibêjîn behs neken vê meselê nekene nîqaş ne lê zivirine ve. Bes xwe gele cara vê meselê yanî mewlîdê hindek maslahetê diyet pişt rahî. Hindek kesî hên dikin da xelkê li xwe kom kin û cumhurî bi xwe çêkin û ji ber meremêt siyasî û ji ber meremêt iqtisadî û ji ber gelek meremêtî. Ji Xwedê me parêzît, me bizivirîte ser suneta Pêxemberî aleyhî selat wesselam. Ev e kurtiyek bû li ser mesela mewlîdê wek îtabek. Wek dil pê ve man e, gaziyeka ji dil pê ve man. Bi wan xişk û bira yê vê çenda henê dikin.